Silav hevalno, werin îro jî em li ser hecîmê biaxivin. Hecîm çi ye û çawa tê peyivandin? Werin em pîvana vê jî çawa tê pîvandin, navpeyivandin. Em li ser vî jî biaxivin. Hecîm, pênasiya hecîmê em dikarin wisa bikin, pîvana cihê ku ji hêla maddeyekê ve tê dagirtin. Pîvana cihê ku ji hêla maddeyekê ve tê dagirtin. Weke mînak, di vê derê de giroverek heye û vîya cihek girtiye. Hecmkî vî heye. Va xaniya hecmkî vî heye, cihek girtiye. An jî di vê derê de tanka avê cihek girtiye û li vê derê 1000 lître hatiye nivîsandin. Dibêje çi? 1000 lître ye. Va 1000 lître av digire, hema tu mezinaiya vê bibîne, çiçekî ji vê mestir cî digire li ser gerdûnê. Ev dibe çi? Ev hemî hesabê hecîmê ye. Hecîm weke metrekûb an jî lître ve. Em dikarin bipeyivin, bipîvînin metrekûb an jî lître. Wa dijî em zanin yek metrekûb 1000 lître ye. Yek lître jî 1000 milîlître ye. Hîna biçûktir e lître ye. Yek lître jî 1000 milîlître ye. Milîlître jî em pir li ser dera dibînin. Em lître jî dibînin ji ber ku ev tên bikaranên. Aliyên di de werine minekî em çawa cihê ku ev digire, çawa hecmê tişta hesab dikin. A yek çargoşeyê cihekî çargoşe kûbek heye û em çawa vêya hesab dikin. Vîya em qada jêr, qada hêla jêr a beyê ve caran dike û bi dirêjahiya vê ve, bilindahiya vê ve caran dike. Em çi dibîne? Em hecmê vîya dibîne. Weke mînak heke a û b hejmarek bûye 4 cara 4 û ji ber ku vana hemî yekin jî, ji ber ku vaya kûbek e, kûbê de ev henin, kûbê de dibêje hemî wek hev in, em vîya bi çawa hesab dikin? Em vîya a b hev hesab dikin. Heke g a ye, ev dibe a kûb. Bi vîya wayî zatî kûb di vir de hatiye, a kûb diye hesab dibe. 4 bölse çi? 4 cara 4 16, 16 cara 64, 64 heke metre dabime 2 metrekûb. Bi vîya wayî em çer dikin, em vîya hesab dikin. 64 metrekûb e weke mînak. Di aliyê din de jî silîndirek heye. Silîndir jî merî çawa hecmê wî dihesibîne. Berê berê divê em qada jor an jî a jêr, a çembera jor an jî çembera jêr hesab bikin. Dûre jî vîya bi dirêjahiya wî ve caran bikin. Dema ku em qada vira çawa hesab dikin? Hejmara piyê cara r kare. Çima r kare? Ji ber ku dema ku em çemberê de hesabê qadê dikin, hejmara piyê em bi r karê ve car dikin û paş re jî em bi
بلندایی و دیسا جاران دکن یعنی او جی فرمله بوناکو حجم سیلیندره که بوینه پی ر کاره هیه پی ر کاره هیه او جی بونا سیلیندره ملقالا کوبیکر اف حجما ده همی شکلان ده به ویاوایی و دوی ام دکارم ویاوایی حساب بکن وکه میناک ام بیجن قامیونه که یه دوی قامیونه ده به ویاوایی قاسه هنه و ام دخوازن بیجن چند تنه قاسه هنه اف جی جبه وکه ام دبیجن متره کوب آنجی تشتک ام دفردن نابیجن متره کوب ام دوین قاسه يعني جبونام حجم كي حساب بكن ام حجم فيها وايجي حساب دكن ام دبين قاسة شن قاسة الفيدر دما كم حساب دكن ام شر دكن ام دوي يك دو سسيت شار اري يك دو سسيت شار ام جور و جير تجميرن لفرات شار تنه قاسة هي لفرات شار تنه قاسة هي شار جرى شار دك شانز ده و ام بيجن فرهية داجي دو قاسة هي يك دو شار جرى شار شانز ده جرى دو دك سيو دو يعني دفردا ما فهم كركو سيو دو قاسة هي داليدن دجي ويا حجمك هما ام نابجن مترك و 5 لیتر ام دون قاسه اف بونا كون حجم فهم بكن تبرنا بجميرن 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 bak وديد في دريدا 32 قاسه هي دريجاي درێژایی، بلندایی و فەراییێ هەمی جار بکن هون چ دبینن هون چ قاسە دەفرده هەنە هون دەبینن من vana va yekeyana nîşanî weda bû dema ku me qala metreya dikir û me digera nevûde di vê derê de jî dîsa derbas dibe 1 kîlolître 1000 lître ye 1 hektolître 100 lître ye 1 dekalître 10 lître ye 1 lître zatî 1 lître ye ji ber ku ev standard e jî 1 desilître 0,1 lître ye 1 santilître 0,0001 lître ye 1 mililître jî 0,0001 lître ye hetanî vê derê heka hûn dibînin 10 berjor dibe 10 cara zêde dibe 10 cara parve dibe berjêr dibe vira şûn de jî ê ku hejmarên ku tiştên ku pir biçûk heke hecedar bise em mîkrolître, nanolître an jî pîkolîtreyê bikartînin. Erê me vî fehm kir hektolître, lître, hektolître vana jî me bi vî awayî fehm kirin. Wernîja em li ser metre kubê doşî lître an jî santîmetreyê bikin û em fehm bikin çi ye kanî. Di vê derê de metre kubek milyonek santîmetre kub e. Çima milyoneke santîmetre kub e? Ji ber ku wek dema ku hûn li vir dinirin ez ji we re diyêm lître. Ez nayêm lître kub. Hema di metreyê de ez diyêm metre kub. Ji ber ku li ser hecîmê divê em metre kubê bikarbînin. Wexta em dibêjin metre kub her yeka wî yani hejmara vê derê tenê bifikirin hûnê kubê biserdin. Hûnê kubê biserdin, hûnê kubê biserdin. Ji ber vê yekê jî 1 desilître 1 lîtrek dîqet bikin ez nawêm 1 desilîtrek 1 lîtrek 10 desilître ye. Hema 1 metreqarek 1000 desilître ye. Çima çito dû difirda bû heke gav em hatin bi rastî me santîmetre hesab kiriye zatî difirda em werin 1000 bi 1000 e 1000 care di caran bikibe du gava vêt carê bona desilître carê bona santîlître. We yanî çer kir we du care gava vêt 1000
هونه جاران بکە دوێ ملیۆنێک یانە 1 مەترە کوب ملیۆنێک سانتیمەترە کوبە و ئەو ژی 100 لیترەیە ئەو ژی 1000 لیترەیە هەم divê derêda ez metre kubê nîşanî vedidim hem jî ez divê derêda lîtrê nîşanî vedidim. 1 desîmetre kubik 1000 santîmetre kub e dîsa di eynî aqilî de desîmetre kubik santîmetre kubik bi rastî divê derê de 1 hatiye hema vê derê de hew sifirkê xwe ber vî bi sifirek lê zêde bûye hema di metrek kubê de ji ber ku vira kub e 1 desîmetrek dibe 1000 santîmetre ji ber ku hûn li vir de mêze dikin 1 desîlître çi ye 1 desîlître 10 santîlître ye hema em lîtreyê bikar nayînin di vir de yanî em lîtreyê bikar nayînin em metrek kubê bikardînin metre kub jî dibe çi em divên 1 desîmetre kub 1 desîmetre kub divê em kuba vira bikirin kuba virayê bigire bi çi ê bibe 1000 1 desîmetre kub dibe 1000 me dîsa eyn me gavek avêt eyn desîlîtrê li jêr desîlîtrê jêr desîlîtrê santîmetreyê me gavek avêt hema ji ber ku li vira kub heye ev dibe 1000 yanî her gava me 1000 cara dibe an jî 1000 cara parve dibe wî awayî bifikirin û ev jî lîtrek e ev jî li ser hecîmê û vîdyoya me ne hecîmê jî hûn qasqandayî hecîmê hîna me pêş de gelekî bikar jî bînin min xwest ku ez vê deqê ew servan re derbas bibim kin bêgirim û di vîdyoyê din de em ê dîsa biaxivin pêka vê xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de